Temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne gundê Kalgê, girêdayê Quleban bajarê Şirnexa Rengîn bakurê Botanê. Çend nêrînên xwişkên xwe birayên xwe em ê bisînî kemkîn em hev re gundê Kalgê bigerînin temaşevanên hêja de. Celal be celal, linde heylala wê mela. Celal be celal, linde heyrana te mela. Celal be celal. Berê temaşevanê hêja delal em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne gundê Kalgê, girêdayê Quleban, bajarê Şirnex, bakurê Botanê. Em niho li gundê Kalgê digerê bi navê Tehtaholî Bilind, cihê me dîtî li cih û libasên kurdîwarî û xiftana çêdike. Ev xiftanên holî çêdikî jî dawet û govendên eşîra Goya yê Ertûşya, Qeşîrya, Jîrgiya, Botanî heçî diçin daweta vê ca va xiftanên kira fîstanên xwe li xwe dikin û diçin daweta. Xwişka me jî vê de va fîstanên he difiroşî holî. Ew jî Xwedê Teala bereketê bide û Xwedê silametiyê bide. Holî xiftanên xwe hemî yek û yek çêkirine. Em ê niho keyfxweşiyê jî li wê bidî. Ka tu çawa nî, tu baş î? Hîn gelekî bi xêr hatin, em gelekî baş în, gelekî memnûn, teşekkür hawa kî. Navê te bi xêr, navê dikana te çi ye? Dirima hawa çi ye? A Nazîfe em, navê dikana me Naza Made ev ye. Way te gotî ez bavê tehtê re ji xwe re îşkê dikime. Rast e, dibore bike de mo vê de re dibore va tehtên bilind, mo çi fikir dike, dikana xiftana, fîstana heye. Ev nêzîka 18, 19 sal in ez vê îşê dikim, hemî kes min nas dikitin. A dirîna xwe dikim, a çê dikim se înternete exleve ji muşterên xwe yê dûr re tinêrim. Milet gelek qesto min diket, a gelek ji wan memnûn im. Her kesî jî gelek ji min memnûn dibet. Elhemdulillah a hez dike jin hemî se pê xwe bisekinin, ji xwe re îşkê bikin, nekevin ber minetê zalimê xwe yê maliyê xwe, zarokên xwe xweyî bikin. Ey ji we dikim, tişta destê min ve bidin ey ji ji xwe re dikim. Elhemdulillah şikir. Îşî me a gele hijê dikim, a gele keyfxweşî çê dikim, dirînê dikim, kira lixondim, sîparîşa stênim. Belê hêsan a. Spasiya te tî. Bêje ev ê he ev çi qas têne fiyetê va? Xwedê fiyetên vane de gîj dibin. Mesela ji milyar geçin heta 10 milyar nîjan fîstana çê dikin. Heta 12 15 nîjan. En giran kî ji genik te? Xwedê în giran dê li nîma heyin. Yên 10 milyar nê heyin, yên 8 milyar nê heyin. Ev çi qas têne fiyetê? Mesela ev fiyetê wê 6 milyar pere ye. Belê. Ê ev fiyetê wê 4 milyar pere ye. Pûşiyê te çi xwestine? Pûşiyê te jî ger te hevalê qe me jî ne bi zehmet û pûşiyê xwişka min jî vê pûşiyên we gelê taze ne. Ev pûşiyên he en taze ev e dibîjin. E wala pêşîn me hemî jî taze in. Ev ev gelek taze ye. Bêje kî va çêdikî holî? Wala ev ne emî jî dikirîn. Jinî min yê heyîn çêdikin. Dêro hênê ji me re tên. Em em li wê de jî sîpariş dikin ji xwe re. Dêro hênê wê kevika ser hêlînê. E dêro hênê kevika ser hêlînê. Belê. E wala. Tu her hebî. Tu gelê sax bî. Hoten ser serê me hoten. Teşekküra hewa dikim. Eynî şekîl de. Hînî ji xêr hoten ser çi hevon hoten spasiya hewa dikim. Ser serê me. Celal be celal, linde heylala wê mela. Celal be celal, linde heyrana te mela. Navê te bi xêr? Amîna. Amîna tu her hebî, ka tu çawan î, tu baş î? A baş î ma tu çiyan î? Walla em jî digerê gundê Kolgê. Heta em xanîgê çî xanîgê heyekê 5 kîlometre ji hevdu dûr in. Em diwastê gundê hewe gelê xweş e, lê malên hewe gelê ji hevdu dûr in. Ne waya? E walla wisa ne. Ka tu çawan î, tu baş î? A baş î ma hîn çiyan î? Walla tu sax bî, tu her hebî. Tu ji kî hatî here niho? Tu ji pêşber hatî, qarşî? Ê, em ji qarşî hatî. Tu ser çawa navê te bi xêr? Navê min Newrêz e. Newroz, wela vî navê holê xweş Newroz. Wey navê te li dinyayê bi rabî. 21 Adarê ji xwe navê te li dinyayê hemî tewayên dinyayê ne, ne welye? Ê. Bijî çev navê holê xweş li te kir. Ê, giyo me. Dayika te li te kir. Dayika Nazir te kir. Dayika Nazir dewrimciya berê ye. Ew em wê nas dikin, ew mêşa kevn e. Ez derdê wê nebînim. Zaten hatina me a vî gundê jî seb xotê dayika Nazir em hatî vê de û bavê wê Necmedîn birayê Ezîz e. Hûn her hebî. Tu zanî ka navê te û li keçik û keçik navê te çi bî? Ka navê xwe bije me? Mîra. Wey tu her hebî. Ka tu çawan î? Tu baş î? Ew ji dikikî. Wellahî min tu dîtî welî keyfa min hatê, welî keyfa min hatê. Min got heylo me dilê wê xorî Mîray. Bije tu zanî keça min Bêrîtan heve bibîne televîzyonê de yê bê bije rap li min bide. Yê bije wey Tu çînî keçikên welî spehî te ez nebirme. Rojekê tu bê tê bênî Bêrîtanê jî temam? Te Bêrîtan dîtiye ne tu hatîn mala me. Ê. E. Bêrîtan hû jî behsa hewe tê bije ew hevalên keçikû hatin û hêdî çû hêdî nehatin ne wele qey. Ê. E. Tu her hebî û vêca ka vêca strangê ji me re bije tê. Ew bije tu zanî. Eta tu tilman bû ber çavê min bû Ew destê te ser sînga min ser dilê min bû Niha tu ez dikune çima gulo bû Eta tu tilman bû ber çavê min bû Ew destê te ser sînga min ser dilê min bû Niha tu ez dikime çima gulo bû Bikin nekin çare nebê dil perîşan bû Her dem bîra min xeyale min da Çima dûrî te nebê yaw dilê min da Hele tu ku li harî wereş nişkê da Çika dûrî te nebê yaw dilê min da. Wey hûn her hebî deng û dilê hewe sox bi vêca vêca sira mîro ye eve Amînê jî got vêca tê bijî. Eta tu hû çilma bûnim ber çavê min bû Deste te ser singa min ser dilê min bû Niha çiku ez dikim va çima gilo bû Dikim nekim çare nebê tu perîşan bû Her dem ra min xeyalê min da Çika kurî te nebê wa bi dilê min da. Wey tu her hebî dest û dilê te sox bû xotirê heve. Bira tu çawa nî tu baş Ez gelekî baş im. Ez şehvî te maçî dikim çunke ez te yaşlîtir im belî ye. Her hebê tu gelê sax bî. Dixwama me 49 e. Bîndozi Kurda Qaş Mehmûdî Mele Simal gundî Kalge. Tu her hebî. Xwedê û pêxember ji te razî bidin. Me jî em jî deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên Kurdistanê em digerên. Xwedê eynî hewa bide. Gundê Kalgê yekemîn ez nigihatime vê dê. Tu ser çehvan hatî. Bêje ev keyfxweşî û ev misafirperwer û pêşwaziya hûn didîme Hûn her hebî. Gelekî memnûn em ji gelekî memnûn în hatine û em pê şa în em pê keyfxweş în Xwedê li gel hewa vet. Berê çend mal vî gundê de bîn? Tu zanî ev gunde li gor tarîxê ji me re hatî gotin. Belê. Dibêjin here kalge. Seb çi navê kalge? Ya ji te re bêjim. Belê. Mena kalge çi ye? Kalûş hevî qesra wî yê tehta hede derheda bage piçkirira dixweyî ted. Qesra wil sewêvî heresî novetên wil gimgo vi çiyaye a çeyûn sewê ji dîwarî û tibê bi kêriyê birîn. Ew li sewêvî. Kalûş birîn me yên Hristiyan vîn yekî papa digotinê papa ew ji fereng fereng ser ew jî esasê xwe Hristiyan in. Ew li ser girî papa girî heye bi deştgeha. Piştî mijara wisa Birî Seîd belkî te dîtibê de ew bin cehde de ew girî bilind sewêvî papa girî papa girî dibêjinê eva jî dibêjinê kalge ji ber kalûs kalûs qeralê yê filhan vî. Yê Hristiyan e birayên me yên Hristiyan. Hristiyan e belê. Yê wan vî û li ser ew tehte het rûnişt û heresên wil gimgovê çiyayevîn. Belkî havînan xweş çowêlil. Min de girt ma wê teht xar da. Belê gor tarîxa hatî guhertin ev gunda hosan çêbiye yanî tarîxa wê kevniye û misilman beriya bakiya 200 300 sal 300 sal bize nêzîk e. Misilmanî ji hatin tê de bes sal hêj tê de bîn tek de bîn. Min degek xweş tek de mayîn û ca ca gidî filah çûn şî û baziyan û poşa dîvayî kan û hemî çûn Ewropa rastî. Neman li van derana. Em ên mayîn tê de niha gel nêzîkî bake heftê heştê malên vê gunde de bes nîvga wan ne hewazir in. Hinê li Iraqê, hinê li Îstanbul, hinê her dergê hinê lê. Pîşiya niha 50 sal e gundê Kalgê çend mal tê de hewe jiyan dikir? Jiyana hewe ser çi bî? Karûbarê hewe ser çi bî? Weke pênc weke bariya şeş salan çimkû bîra tîmê de Emrê min 75 e li gorî kêmliga min. Hingê weke texmîna min 15 mal vîn. 15 malî berê maşallah hezar pas ve gunde de vîn. Li ser pir hema yê jimart ev xwe ez zalamê me yê şivan ma yê jimart. Hezar pas ve gunde hingê hevî. 15 malî hezar pas wan hevî rehma Xwedê. Yani rastî dor yani jiyana ve gunde se heywancılığı ya se paza se heywanana se tiştîn hozana. Yê hewe me gelê mal ji hevdû dûr dîtin. Mesela her malgê kîlometre hin du kîlometre hin sê kîlometre ji hev dûr. Tu bi xeberê tu rast dibêjî ev e mesele çi ye? Mesela her yekê exlebî xanî xwe ser milkê xwe çêkirin. Ser erdê xwe çêkirin. Malê me diha xweştir e û diha bêqerebalixtir e. Me gundê Kalgê de jî kes ser te re nedît. Xweniya te ser hemî kesê re. Ê Xwedê nesîb aniye helal belê em helal min xweniya. Ew camêya te û ew başiya te jî tu ser hemî kesê re tu her hebî. Estağfurullah estağfurullah. Ez xulamê te ji ewil yê hemî yê hemî însanan im. Muhim ew e muhim ew e Xwedê ji min hev razî ye min nizanî. Tu her hebî. Me wextê te ji stan em lêborîna xwe ji te dixwazî. Hîn ser serê min hate, hîn ser çehvî min hat, hîn her hevin înşellah. Hîn her hevin Xwedê Teala seadet û ku çi xêr e we bikin nasîb. Yê hewa ji me hemiyan tey de. Xatirê te tu dixêr. Hînê bijin hu. Dê ser serê min, ser çehvî min Allah gel hewa vet. Ser serê. Her hev. Serê xwe bidî yek. Newaya. Temaşevanê hêja Dayika Şemsî sala 1926 gundê Zirovgê pîşberê me ye ew jî gundê Zirovgê eşîra goya hatiye ser dinyayê ev 2024 e. Em dikevî 2025 ê. Dayika min ka tu çawa nî tu baş î? Allah sitore li te biket. Allah emrî te dirêj ket xatirê pêxember. Xwedê sitore Allah biket. Bêje ev emrê borî hemû bêje sed salê ten qeda. Te çi fêm kir û çi fêm nekir? Te tişt fehm nekir. Rojên te yên berê tên bîra te. Tu va zozana digera, tu nêv eşya digera, tu ça cizîra botan. Berê çi tê bîra te tu ê ji me re bêjî. Xwedê diye ez ti tişt nêd bîra min. Xwedê silametiyê bide dayika min. Xwedê serradî bide. Allah sitarê te biket. Xwedê belayê ser te deb'a bike înşallah Xwedê. Xwedê ji te razî be dayika min hêja û delal. De bila xwe dayika min. Allah sitara xwe lê biket. Hûn diçan bêriya, hûn çan zozana, ne me berê? Belê. Tu ça kî zozanê? Em çin meydane, em çi, em çin gelê deron. Ne we ya? Ê wala. Tu ji meydanê bîra te tê ne we ya? Ê. Te te bêrîvanî dikir hingê, tu çi ber paza, te çi dikir hingê? La em çin, em em bêrîvanî dikir, em çin ba pazanê, em hemî deron ba dişê. Hemî deron ba tu çi? Ê. Tu niho nikarî zîde biyerê zaten ne we ya? Na wala nakorim diyê. Xwedê Teala dayika me teş qedema neke. Xwedê Teala cihê te bixi cinet. Belayê ser Xwedê nazgarî nazgarî kurê xwe doye ez qurbana kurê xwe diyê Allah sit Allah sitare li te bike diyê Allah emrî dirêjî salih bide te. Xatirê te tu bibînî xêrê xweşî de. Tu gelê sax bî. Mêvanên hêja mo hezar sala ser vê dinyayê bi mo şêvgê mêvanê qebristana giran e. Dayika min û hêja Ez derdê wê nebîne, ev pêşwaziya wê. Ev misafirperweriya wê, ev heyîna me a Kurdistanî û kevneşopiyên me, ev mêvanî misafirperwerî her demê îşela jiyan bike û jiyan e jî. Tu her hebî dayika min hêja, xatirê te, tu bibînî xêr û xweşî de. Diyê Allah emî dirêzî salih bide te xatirê melaketên erd û azmanan. Tu sax bî dayika min xatirê te. Allah cih bî. Mêvanên hêja em gundê Kolgê digerê hûn dibînî çiqas spehî ye. Hay hewe zanî çi ye. Navê wî Cûnego ye. Wey lê me dilê wî xweyî Cûnego. Cûnego yî hulî spehî û delal, xweş û spehî. Cûnego ku were bêje Cûnego nereve, nereve, nereve. Biro Cûnego jî be min direve. Ma Cûnego niha fekê Cûnegoyê beş, beşo, beşo, beşo. Hûn dibînî Cûnego yî dijî heye. Cunego, kowe babo kowe. Yên hu bûçkil min bide milatê bijim moda kotu çî te belê xwe Cunego de çi. Wallahi milat heqliye. Kuro hot brava. Xudê hot kuro brava wî bere. Û kuf kufa Cunego. Xudê Cunego bûçkil min bidiye min xwe baximê re dexe. Hema we Hewara xwe de Cunego noyê me, em diçi Cunego. Ma Cunegoyê reban çi bike? Xıç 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 xıç. Dwaye. Welê min dilê wî xoyî Cunego, welê min gurçîlko wî xoyî. Keçi brava brava. Hot hota hota hota. Brava keç. Xıç xıç. Hayt. Cunego, Cunego sur. Wa suro. Oh, oh donîn hevdu. Miceş donan me dotinîn hev. Tu bînî niko kerê diko kurtîn. De donin hevdu. De donin hevdu. Kom xweş hevdu sofîna kî dê. De here here done hevalê xwe donenece donenece hey xudê nehiştiyo. Hadi xatirê hewe. Berê temaşevanên hêja dema em gundên Kurdistanê digerê, dema em va kovlên vala dibînî, Em, me bivê û nevê, em jî û hûn dema temaşe dikî, hûn jî gelek xemgîn dibî. Gelo va xaniyên, va qesrên pîşiyan û sih sala, 40 sala xirab bîyî, xweyên vê xanî he kî va jî çûbi, ez nizanim. Ez niho gundê Kalgê ser hemî xaniya re me ez. Bêje ev mala he ya kê bi? Ez nizani mal welê mezin e. Gav li holê xirab bî. Ka kî zani gelo xwe vî xaniyê? Mexmûrê ye, bajarê Stenbolê ye, bajarê Mêrsînê ye, bajarê Adana ye. Kî de çûbi? Ez nizani. Lê bes ez vê dê xaniyê wî ser kavlên bab û kalên wî Ez silam û rêza xwe rêtiş hemî heve temaşe vana re û yê ji vê de ku ji be bî hemî gundiyên Kolgê re. Dema vedike kilsocisê hatî çêkirin ve çend sal e xira jî bî em dîroka wê jî baş nizanî. Mêvanên hêja û delal hî jî em gundê Kalgê digerê axaftinên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em distînî bawer im bernameyekî xweş û dilê hewe ye. Bira tu çawan î, tu baş î? Xwedê ji te razî be, ser serê me hatin, ser çavan hatin. Em memnûn în hatin gundê ma hîn êş û nexweşên ma hîn parve bikin, nîşan dinyayê bidin çi nexweşî ser ma hatiya. Em programê hewa seyekî keyfa ma jê re têt. Wextê em hewa jê dibînin keyfa ma têt. Tu her hebî, tu sax bî. Dema em vêca va kavilên vale, va qesrên spehî û delal, pîşiyan û sih sala, 40 sala xirab bîn, dema em dibînî em gelê xemgîn dibî. Birayê Salih. Niho heto niho bi wergî heto cedî deh sal dî jî pê ve biçe am êş û jonî gundî xwe bêjin îhtîmal am tewamî we neke. Milet jî zane, her kes dizane. Yanî ma tu dijî dewlete hereketên mezin filan ma nekevî. Tek ma got em nobî qoricî. Çi yönelin he êxistin sa ma bi wergî hegî dengê erebekî ji dagî ji wan re bo hilwa te het ke ew zorogî ji deh salî mastê ji qesd û vi çayet kên revîn yanî digot dê ma girin dê ma çirê kin. Hewl bikî yanî tu sûc tu xetoy ma hîç tune bî. Xetoy ma çi bî digot hînê bibin qoricî hînê dîv miletê xwe bigerin kon çi xweste got ma çi ye hînê wek ma bikin ma got nexê am novî qoricî am qoricî tu kurdan şer nakîn. Sebebî gund xirabîna me ji eve bî weke roj nêvo roja. Peki ev gundên he piranînên wan çine kûdê? Piranîn. Piranî wan yer Iraqê ne. Belê Mexmûrê ne. Belê li Mexmûrê ne heta ma gam dixwazî Tirkiye de ji biçîn nizamî li dira ha heta rê nîşana ma did got ha Kurdistana wê li dira hîn hîn noçe metropolin Tirkan. Miletê me ji ber wê yanî zêdahî çûn Iraqê qismek çû Stenbol, Îzmîr, Adena, Entab niha ji li wan derane hene belê qismê zêde li Iraqê ne. Ev qesrên he, ev xaniyên xirabî, va dehl û rezên ez dibîne, va kanî û robarên va niwala ez dibîne, ez gelek xemgîn bîm. Yanî vî gundê holî xweş, îşela dîsa ava bibe, çi miletê gundê kaliyê çûyî çi derên dinyayê bê ser gundê xwe, ser axa bab û kalên xwe jiyan bikî îşela. Îne dixwazin me zota ji xwe ewa em em jî daxwaz dikin yanî ji dewlete ji milet ji her kesê xweşik çê bivetin miletê ma bizivirin ser cihê wanî xwe yanî dixwazin me ji ewa ma gelê êşî janîn mezin dîtîn seh sala me di dinyayê va em jî nê hêdî hêdî divegerîn mesela tek tûkê malan tên çêkirin. Çend mal niho çêvîne gundê Kolgê? Xwedî teqrîben hera heta gundê hey xorîn zotan gundî kevin hemî ji cade hilil vî. Vêca niho dûro cadê jî çêkî hemî şêst 65 mal hatîna. Yanî sed mala zêde ji moyî ji derve ha. Ê vêca em doxoz dikin yanî xweşik çê ew jî bizivire ser cihê warî xwe yanî doxoz me ji ew a. Birêz Salih, me holî wextê te ji stand qisê nerêne. Em gelek keyfxweşî dîtina te ne, tu her hebî. Bixwe kengê hîn bin em derê me şare vekiriye hîn ser serê me hatin gelek xêr hatin. Sax bî û xatirê te. Ser çavê me ser serê me gelek. Birê Ehmed tu çawan î, tu baş î? Ez baş im canê. Wala me jî got em ê biçin gundê Kolgê, me zanî hûn vê dêne me hûn dîtî, me got em çi ku hûn çi dikî, ku halê hewe çi ye, tu baş î înşela? Wala baş î înşela hîn ku canê. Wala em baş î hema tu baş bî, tu berx û baranên xwe ku dikî? Wala baş e hacı got min wenda naçên. Ne Tu çênî tu zanî cihê çênandina te gelek xweş e. Derî jî girtiye, hemî sîncekirî ye, pezê te tu derve naçe. Ne weye? Bawer bike şivanê en rehet bûyî. Ne wele? Tu her hebî. Navê te bi xêr? Hawas. Hawas. Belê. Wey tu her hebî Hawas. Ka tu çawan î tu baş î? Wala baş î gelek spas. Tu çawan î? Wellahî em jî digerên gund û bajarên Botanê. Îro em mêvanê te û Ehmed î. Wala hegîn bida me xwe xwîn. Em bê em ne weye. Hûn dixwazin em vê xwarinê hewe re bixwin? Belê. Wê ez derdê hewe eşîra goya nebîne hûn her hebî qurbana serê hewe me em. Vêca tu ne dengbîjî ne hunermendî hema lê ser xatirê me dengê botan hema te çi got me qebîle bila. Bila. Kerem ke. Geç meke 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 geç meke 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 lebro derdan de meke lebro derdan de meke Salvi tezî narim salvi tezî narim işen şevoya rana işen şevoya rana Hey larim nimine narim hey larim nimine narim işen şevoya rana işen şevoya rana Hey larim nimine narim hey larim nimine narim işen şevoya rana işen şevoya rana Wellahî hewa hewqo xweş kir, hewa hewqo xweş kir. Ez derdê hewa nebîne. Ma bi cihûrî dengê hewayê xweş. Eva hewa gotî prova bî. Hûn lazim e yek dî nîgo bêjî. Gelek spas. Bir başkayım. Ek, da, se. Bir başkayım. Dur şazı bêje. Hek din nezûnî. Kurdî Kurdî. Kurdî? Erê. Kurdî bêjin. Ek, da, se. Ahmet Kaya ölmez sağlam bacım. Milyon milyon dolar Ahmet Kaya'dan Milyon milyon dolar Ahmet Kaya'dan Sen de onun güneşi Dazından Tu her hebî û xatirê hewe û deng û dilê hewe sax be. Gelek spas. Tu sax bî spas. Xatirê te. Xuşka min tu çanî tu başî. Ser serê me hote, ser çavê me hote. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê me Neama Koligî. Xuşka Neama Koligî em hatî gundê Koligeroyê me tu dîtî em gelek keyfxweş bî dîtina te xuşka min. Hîn xêrî silamet hote. Xuda hemî. Roja te çawa dibore vede xuşka hêja? Xwedê nêre ji min nexweş e. Belê. Nêre ji min gelek nexweş e. Payîzgî nexwesta min de hot. Belê xuşka min. Di payîzê kurê xwe kivo zovo min neki zovo. Em gelek derdlîn, em gelek qehîn. Kurê min êdî nesoxa ew jî li ba min. Dîvê ji van derneyê pîsêlê. Ew Em gelek qehîn. Çend roj bî hewe nîşanlîkî û çû ser dilovaniya xwe, Mexmûrê çû ser dilovaniya xwe zaten Mûsil dilê wî qelbê wî sekinî ne weye xwişka min. Bexdo şîşo. Bexdo bî e ne Belê me vêşeş hevî min bî ku xwe xwestî kimlik nevê a davos kim. Mal wê evî qotkî girt ma gidê îşlemîn û çêkitin em ê ênîn helel. Kimligîn helel nevî. Em rovî se xwe mol wê mol wê gêrîmo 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 kurî gazê çim ji xwe re Bexdo şixulim nî bêgî xwe min masraf nînin da pê eylî xwe bibim. Em naguho bênîn. Şîşot xwe va disa textê xwe re. Ji heqeyên derdê wî çin serê xwe şişt ew naguho biçin serê xwe bişit. Qelb qirêjî. Ez deqevî fidaz getiye xwe re ji doxivî. Sê her sax be, Xwedê sabrê bide, Xwedê Teala cihê bixê cinet dayika min bawer bike. Dilê hemî kesê me kurê te bo. Îskence dît hetima bi kura sê dewletan re dabûs kir. Ma wenî hera sê rojin hereş mo xestê ve hetima dabûs kir ma wenî hera saycî hosta. Got te êdî win nevî ema qelqere zî girtiye. Xwedê silametiyê bide, Xwedê sabrê bide xwişka ne. Hote ser serê min hote şû heto hîn hotî hîn xeyî silamet. Me tu xemgîn jî kî me temaşevanên xwe jî xemgîn kir. Dinya ge betal e. Em hemî biçî riya we biçî yanî kes namîne vê dinyayê de. Belê belê wela we be min. Kes welê nekiye rêgê heqa emrê Allah gelek xweş e. Em çavê xwe ji kesê nogîn. Xwedê te belin şaha hemiyan re çê neke. Seyê hewa hemiyan sox bin, bê belo bin. Te belin şaha re. Çend sal e tu hatî kal xwişk? Here? Eva 10 salam hotî. Belê. Pîşiya 10 sala tu kî va kî va çûyî? Xwedê al muhocir hevî. Belê. Em çêvî muhocir he, min sê biçîk hevîn, dem em çêyî muhocir he. Ma elhamdülillah pêş şeş biçîkên heynî. Belê. Zorgên te êndî kî de ne xwişk? Xwedê êndî kêl xwe de kampa Mexmê. Êndî li here êk ji xwe welê hotî. Êk dî nesoxa kadvê hafsa qensê lê doye ew dirimo nebû. Kî hepsê de doyka? Hepsû Şirnex. Belê. Canê hûn çi rex görüşê? Ney badoyîn gotiye bibin tedawî to bikin dirimo ne gele boş e. Ê de bila Xwedê silametiyê bide, Xwedê sabrê bide te û xatirê te xwişka min nehêje. Hadê çavên min ser serê me. Hekî ma êdî gîne ne boş guhet bitin. Ne ne dayika min ê tu her hebî. Xwedê te veli şaret Tu sahbê dayika min xatirê te. Em piçkit qehên em. Xemgînî. Sax bê spas. Xwedê xwe neqehirîne dayê. Xatirê te dayika min. İnşallah Xwedê Sax bê spas. Bira tu çawan î? Tu baş î? Te sax bî gelek memnûn em gelek keyfxweş in hatin va derana. Navê te bi xêr? Emran. Bira Emran hûn ji kî de tên vê de digerin? Em ji Antalya tên. We ji Antalya ji Behra Spî heta gundê Kalgê hûn xêr û silamet hatî. Serî çav sax bî gelek memnûn em ji gelek keyfxweş in. Bawer bike vê de ji wê de xweştir e. Hezar naqlê. Hezar naqlê. Yanê sola hegiş ma hatibûn sola deh naqlon em lê hatibûn belê Ancak solu cor giş ma tetin em ê em em fırsatê dibînin em berê xwe helel dikîn em. Şam şekir e welat şîrîntir e. Gelek şîrîntir e. Tu xweş kî gundê Qulebanî? Ez ji merkezê Quleban im. Belê ser çava min. Bawer bike ev qoz û zalên em digerê wey Quleban, Elkê, Botanê xweş tu dera tu nîne. Ez ji bawer dikim yanî cihên xweş hene belê hingî here xweş nîne. Yanî ji Antalya ji gundên Antalya zozonên Antalya heta Rûsya heta gelê derûne çûyîm belê çawa bêjim ha ev çelîçiyana me ev berîn wanî ji xerîb bitin. Waya. Yanî hege em neyna serîkehniye piştole hege em av giş wê divaxîna way hecki ma av giş cinet divaxoyî wesa Em pê siheta me xweş dibe, em keyfa me xweş dibit. Havîn, zivistan, pahîz, mo çi wextê vê dê bigerê xweş e. Aynen waya. Zivistan bi befra xwe toze ye, havîn pina şişîna to xwe, hemû tiştê xwe toze ye. Îv miletê xwe toze ye. Îşela bibe nasîb hûn hemî bên memleketê xwe hûn nemînê wê xerîbiyê. Hem aqlê ma hem dilê ma her dem pîgê ma li vê derê ye. Yanî çend jiyana ma îşê ma em li wan deran in belê her dem Dilê me li vê derê ye, çavê me dewamê memleketê me axa me ye. Tu sax bî em spasiya te dikî. Tu gelê sax bî birayê min tu ser çava hatî. Serî çav sax bî hîn ji gelê bi xêr hatin ser çavan hatin. Tu çawan î tu baş î bira? Xwedê ji te razî be bira ser serê min ser çavê min. Em keyfxweş bî me hûn dîtî. Em yanî ez dikarim bîji wey hec ku turîst xerîb me hûn ser axa heve dîtî. Na wala em ji xwe xerîbîn belê em ne turîstîn em xelkê hereyîn. Îşte ne ji wê dibijêne welê keyfa me hate hûn xweyên vê axê hûn wey turîst lê hatine salê çar caran hûn tê hûn hûn nayê. Ê xwedê rast e salê çar caran gelê gelê çar cara gelê gelê çar cara ji ber îşê xwe gücê xwe dinyayê xwe ma mecbûr e xizmet xebatê ji malê xwe re bikitin. Ê em hatin serdon em ji xerîb dibin ji van çiyana. Tu tu çend sal e Antalya? Eva 26 27 sal e. Roj ya vêdê tu di sed salê vêdê. Xweda roj gi vêdê nodim di hezar salê nê derê. Roj gi here bemberê heme tiştî ya. Gundê çi kar û barê tî hûn çi îşê tî? Em turizm mijûlîn turizm. Turizm yanî heş turîst dot xizmetik do xwezgî wan hevetin em berpasyor dikîne. Belê bira. Belê. Û tu ser çavatî riya hev vekirî bî hûn her dem xêr û xweşiyê de bî. Xwedê ji te razî be Xwedê kêmasiya we neke. Belê temaşevanê jî hîjî em gundê Kalgê ne. Hew qoş derv û cemidî em hatî mal da. Dengbêjê min ê hêja û delal navê xwe herfên zêrîn dîrokê de û Kurdistanê de hêliştî, tu ser her du çavê min hatî, ez gelek keyfxweş i dîtina te û hatina te. Sipasî hewet ket mavalê Memetê xwe cemaeta xwe ve dengê botan ser seran ser çavan hatin em gelek dîtina we keyfxweş bîn ma dixwestî hîn zûtir bin belê pişkê te ji derengî erê wer bike hîn gelek xêr hatin ser seran ser çavan hatin. Navê min Nîredîn Koligê. Birayê Nûredîn Koligî me her dem navê te seh kiribî lê îro nesîb, mirin, mêvan ev her sê tiştên he heta neyê pîşiya mû mû naçe. Yanî me û vê cimaetê jî nizanî em ê hevdu bibînî me vê dê hev dît. Ez gelek keyfxweş î dîtina te û hatina te. Sipasê hawe dikim hîn jî gelek xêr hotin ser çavon û ez jî gelek keyfxweş im dîtina hewe. Bijo tu ji me û cimaetê re çî strana pêşkêş bikî û kerem ke. Xwedê ji xwe min pêşî ji te re got duhîne a li gel te oxivîm. Min got te qirko min ê xirof bigihî. Hema te çi got me qebîl e. Misade bike. Herê de bêje şirî çi çi ye xanînê çi mayê ye. Way hayê bê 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 ye. Day xanînê çi mayê xem. Wala mehga şirîn me xelas be. Hay hay be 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 Dahê mehga kanînên min goyên evdalê Xwedê bîstî siyema xe. Wala bizinê dibê kerikan dayikê xulamê heyfiga mal kuştina efane çi nebe. Hay hay bê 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 me Dahey we besî roja me hejale nedîtiye me Hay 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 hayla dünyayı Dibêje wezê ti çepera nahevîne. Hey hey. Hey mala min ê bê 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 Da hey ji xerî çepera darga darkenê re xem. Ketê matê jan bêzara ji destê Mihemed Begê Feletên. Hay hay bê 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 Hey hey ser bicêremay Wala bezinê dibe kerika dayikê xulamê Heyfika mal kuştina efane çineve May Da hey serûgê wî yê vê êvarê ketî ser milê Hesamê Kuremax. Wey hayê. Dünyayê Dibêje herê belokê min a xirab o çimanê hende tiwê li min dênê. Hey hey. Vatê serê sadanekî şevî bila dara westa bûmaye. Hey hey tu dora xwe navînî min. Spasiya te dikî, deng û dilê te sax be. Tu her hebî, tu gelê gelê sax bî. Sipos dikim hevalê Mehmet û cemaeta xwe ve hîn ser seran ser çavon hatin. Em gel hatina we keyfxweşê bes min pêşî jî got qusûrê min ev bike hûn dengî xwe nake koteke hez min yanî. Tu sax bî spasiya te dike. Ev strana te gotî xwe tu gel em gelê keyfxweşî me seh kî yekemîn min ji te seh kir tu her hebî yanî tu ca min seh nekî vî ev strana. Memnûn e sipasê hewe dike hîn gel ev xêr hatin ser seran ser çavon hatin. Heger Xwedê rizq bide nasîb çi bibe belkî cogê dîtirkê azî te vêdikevîn. Em ê hindik evîn kesin neguhertî ji te re em înşallah bêjîn. Biharê Xwedê hez kir em ê bê serkaniya gund serkaniya hewe jî gelek xweş e. Em ê welê bernameyekî xweş ya strana bijîn. Em ê bêxî kûçika strana. Aynen em ê wekin yekî Xwedê hez bike. Silametiyê bide te tu her. Sipasê hewe hemiyonê dikim hîn hemî ser çavon hatin hîn bi xêr hatin. Belê mêvanên hêja ji derva gel sar bî. Birayê me ev dengbêjiyê holê xweş û zelal me şara pêşkêş kir. Em vê de hatine dawiya bernama xwe pêşerojê de. Gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida, dîsa em mêvanê malê hewe ne, silav û rêş hewe re xatirê hewe. Berî temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe gundê Kalgê girêdayê Quleban em hatine daye bernama xwe pêşerojê de gundê diyê cida zozanê diyê cida bajarê diyê cida di ser mêvanê malê hewe ne silam û rêz şaro xatirê hewe.